Gelî hevalê hêja, xwişk û birayê qedirbilind, helbestvanekî Emrîkî Ruth Biebermeyer helbestekî xwe de hakîna dibêje: Words are windows or they're walls. Yanî peyv pencere ne an ew dîwar in. Belê gotinekî xaş e, heqîqet e, rast e. Hine peyv dibine pencere û dê mêrva de nefesa nesîm hildidine hundir, hine peyv jî kevir ser kevir dibine diwar mêrva tariya de dihêlin. Hêja hine peyv dibine bask mirov re, mêrê bi wan baskan azad serazad asûman de perwaz dike. Hinek peyv dibine qeyd dest û lingê mêrva de mêrva tewl didin heps û zîndan. Hinek peyv mîtanî hespê gemar in, hildidin mêrva dibin, dibin, dibin.